Nû de bîye mijara rojê û her kes girîngiyekî taybet didê ku li Sûriya dahatî de kîjan sîstem baştir e bo Sûriya nû û pêkhateyên wê bikare hemû dûr hev kom bike. Sebaret bi vê mijarê jî Birêz Azad Dîwanî ya Sanas li Hewlêrê bi me re ye. Dema te baş Birêz Azad. Bihara Erebî ya ku dest pê kir nêzîkî van du salên derbasbûyî de dest pê kir ew bihara bû bihara Îslamî. Gelo li Sûriya de jî îhtimala vê yekê heye ku bikaribe yanî şoreş bibe şoreşekî îslamî ya siyasî di demekê de ku pêkhateya Sûriya li gel ew welatên din yên ku şoreş tê de çêbû û sîstemekî îslamî ya siyasî tê de ser ket gelekî cudatir e. Ez spas ji bo Daxwaziya we ez bibime mêvanê we di vê bernameyê de. Ez dibêjim yanî belkî negihê wê astê ku bibe şoreşeke îslamî bi giştî, yanî bibe şoreşeke weke şoreşa Komara Îranê weke bibe Îranê nagihê wê astê lê ti çareseriya jî bi xwe re nayênî. Yanî ev çekdarên Sûriye wek Artêşa Azad yan çi çekdarên bi taybetî çekdarên Îslamî evê ku ji derve jî hatine yan evê ku Ixwan Muslimîna damezrandine evna wê bibine fakterek ji bo nakokiyan di navbeyna pêkhateyên Sûriya de û ti carî demokrasiyê bi xwe re nayînê û ti carî demokrasiyê bi xwe re nayînê. Baş baş e birêz Dîwan opozisyona Sûriya Keyke Azad opozisyona Sûriya tenê Encûmena Niştimaniya Sûrî nîne ku pêkhateyê Ixwan Muslimî tê de hene û Artêşa Azad jî temsîliya opozisyonê nake ji xwe gelekî cudahî gelekî nakokî orta û Encûmena Niştimaniya Sûrî û Artêşa Azad bi xwe de jî heye. Bi giştî opozisyona Sûriya ji Ereb û Kurdan Li gorî çiqasî pêkhateya Sûriyê berçav dikirin û gorî nerîna we çi sîstemekî desthilatê, sîstemekî rêveberiya siyasî bo Sûriya baştir e? Ev di sala 2011 de di Marsê de me peywendî bi hinek çalakvanên Ereb re kir. Daxwaza me ew bû ku rûniştin daniştinê opozisyona Sûrî bi hemû pêkhateyê xwe, bi taybet Muslim Brotherhoods yanî Ixwan Muslimîn jî hazir bin û liberal û demokratxwaz bi hemû pêkhateyên Sûriye Elewî, Sunnî, Mesîhî, Kurd, Durzî hazir bibin li welatekî di cîhana azad de ne li Tirkiye. Ji ber vê yekê ez neçûme Antalya, neçûme Stenbolê. Her ez ez sûd mam li ser mesela Antalya û Stenbol û û Tirkiye ne cihê perepêdan û yarmetî û parastina demokrasiyê li Sûriye û nek welatên Kendava Farisî Ereb ji ber ev welatê henê ev bi xwe prensîpên mafê mirova bin pê dikin kêşê wa hene welatên ku şayen bane lê rûnişt bane welatê cîhana azad bin ku karibin rêza demokrasiyê bigirin mafê mirova digirin li heman katî ji de Ev ev qeyrana di Sûriya de, qeyrana mirovî wê dengdaneke bêhtir dabana û hêzeke cemawerî Ewropî ji hewlatiyên Ewropa, ji rêxirawên mafê mirova, ji rêxirawên mirovî, ji ji rageyandina azad wê interest îhtîmameke gelek giring dabanê da û wê bûbane fakterek ji bo piştgîriya her piştgîriya şoreşa Sûriya û her piştgîriya damezrandina Opozisyoneke pêkhateyên Sûriya bêhtir ji pêkhateyên Sûriya tê de beşdar bibin, bêhtir feal bê aktîv bê, bêhtir demokratxwaz rola wa hebê tê de, bêhtir rola jinê tê de hebê. Lê mixabin ecindê Tirkiya û welatên Kendava Farisî, Ereb li ser vê opozisyonê zal in. Ev na jî faktereke ku şoresa Sûriya wa destkefta jî newênê, wa destkeftên demokrasiyê. Û laman kat de jî belkî tundûtîjî zêde bibê, ev kuştina zêde, ev qetlîamê ku mezin çêdibin bibê şerekî navxweyî yanî bûye teqrîben gihaye wê astê ku hindik maye di navbera wa de va Lubnanê diyar bû û Şîa, Elewî û Sunnî, Şîa û Sunnî li hev dixin ku ev dirêj bike mumkin e Elewî û Sunnî rajine çek û şerê hevdû bikin ev na jî wê demarê Sûrî. Belê. Belê. Kek Azad, ji xwe Elewî Sunî heta va saleke Elewî Sunî evê alozî aloziya Sûriyê dibêjin ji xwe şerê şerê çekdarî Elewî û Sunîyan bûye û tiştekî din ê. Bes girîng ew e ku em bi giştî bifikirin. Yanî gelê Sûriya ji xwe berê dema Esed de jî di hikûmeta Esed de jî azadiya ya civakî û azadiya ya olî hebû. Kesekê ji xwe yê ku gelê şoreşê Sûriyê rakiriye ser piya şoreş dest pê kirin. Nebûna azadiya siyasî bû. Aya gelê Sûriyê anha hazir e ji bo ku ji bo bidestxistina azadiyekê din ew ê ku heye jî ji dest bide? Yanî tişt meselen ji du tiştê hebûn yek tişt nebû. Aya hazir e ji her sê tiştê xwe jî dest bide? Anha gelê Sûriyê amade ye ji bo pêkhatina hikûmetekê, desthilatekê ne ilmanî ne sekular bo Sûriya nû yan na? Ez bawer nakim. Pêkhateyên Sûriye eger sunnî qebûl bikin vêna, hikûmeteke ne sekûler, em weke Kurd mê qebûl nakin, mê refiz bikin weke Kurd, gerek pêkhateyên Sûriya dî jî raya wa hebe, ez bawer dikim Elewî hetmen qebûl nakin, Durzî qebûl nakin, Mesîhî qebûl nakin, pêkhateyên dî yê Sûriya, Elmaniyê Sûriya, Erebê sunne, Elmanî hene, demokratxwaz hene, ê ku şoreş dest pê kiribû hene, kesên demokratxwaz bûn di Sûriya de. Çalakên medenî bûn yanî ne îslamî bûn. Û ez bawer dikim Sûriya vî rengê henî, vî reng hinek ecendê îslamî eger hebin, nabête bingeha ku îslamî tê de dewletekî karibin yanî koma sîstemekî damezrênin. Lê wê xwîn bê rijandin. Wê ev handin ku ecindê xwe yî sunnî, ecindê xwe yî îslamîzmî bixine bigihêne qonaxekê, qonaxekî legal ke yanî xelk qebûl bike ke hikûmetek hikûmetek bêhtir desthilata sunnî ya tê de hebe, destûrê destûrê sûrî destûrekî bêhtir tesîra şerîa li serê hebe. Wê handin lê ez bawer nakim bi ser bikevin. Lê bi ser neserketina wa jî dîsen nakokî ye. Divê tîfaqek hebe. Ev îtîfaqa ha jî li Tirkiye û li welatên Kendavê çê nabe yanî divê piştgîriya sivîl society komelgeha medenî welatên pêşketî welatên Rojava divî hikûmarên hikûmatê welatê Rojava Ewropa û Amerîka bi cidî piştgîriya şoreşa Sûrî bikin. Denane Sûrî dibête dibête bingehek ji bo gelek tund û tujiya ji bo herêmê ji bo Îsraîl û ji bo Iraqê wê gelek kêşa saz bike. Gerek welatê Rojava rol nedine Tirka û Ereba. Gerek ro berê rol nedabane wana. Belê, Kek Azad, opozisyona Sûriya, gelê Sûriya alîkî û wekû cenabê te jî bal kişande ser ew welatên ku pê re elaqeder in jî ew jî alîkî din ê. Bandorek yana gelê hekê heye. Çar xetên serekî henin. Ji van çar xetana hinek îslamî ne, hinek sekular in. Bandora vana li ser ew ê, em ne behsa îhtimala nekin gerek filan kes wisa bike, gerek wisa bike. Eger li ser gereka bike jiyan gelek gerekê wê henin. Bandora van welatan a, bandora ew destwerdanên ku li derve bo ser Sûriya têne kirin, dê çiqasî tesîrê li ser sîstema Sûriyê bike, bi taybet tenê mesela ilmaniyet û ew nîne mesela hatina îslamiyekî siyasî yan sekularîzm yan her tiştekî dinê. Ji bilî wê li naveroka wê de Kurd meselen federalîzmê dixwazin, meselen Kurd lamerkeziyeta siyasî dixwazin. Evana di Sûriya nû de dê pêk werin yan na û Destwerdana derekî, ew welatên ku li pirsa Sûriyê re elaqedar in çiqasê bandorê li ser sîstema dahatiya Sûriyê bikin. Yanî niha min berê diyar kir, yanî spas ji bo vê ew te biçekî bêhtir diyar kir. Ew tesîran welatên bi taybet Tirkiye welatên Kendavê li ser vê opozisyonê ke Kurda bê beş dike, bê behr dike û û rê dide bêhtir grûpê îslamî tesîra wa hebe di Sûriya de. Evna dibête fakterek ku ev hêzên îslamî qeweta wa bêhtir bê her tundijî tundûtîjî dihêlê ew tundûtîjiya ku di Sûriya de bêhtir rê dê va Va rê va vê vî şaxê opozisyonê ê selefî yanî cîhadî ku îş bike di Sûriya de, lê di heman wext de jî welatên Kendavê, welatên Kendava Faris piştgîriya va çekdaran dikin û ev fakter Nika rê nade ku peymanek yan hevgirtinek di navbera hemû pêkhateyên Sûriya de çêbibe. Yanî ez dibînim gelekî zehmet ew mesela ku tu dibêjê jî ew daxwaza Kurda federalî û em hetmen ez jî Kurd im yanî û ez jî dilê min jî dixwaze û ez dixwazim federalî çêbibe. Kêmasiyê Kurda gelek hene yanî ev çîroka vê cuda ye. Ji bo wa ji bo xatirê em karibin wa destkefta bênin. Ev jî mesela wê eger dikaribê ez dikarim wilama wê di tiştekî dî de bidim. Lê niha de ez dikarim ji te re bêjim welatên efû çek ev welatên herêmî û welatê ereba. Rê ne wa rê rê nedaye çalakvanên ku bi rastî demokrasiyê di Sûriyê de dixwazin, rê dane îslamiya, herekî ji wana acindayekî wê heye, welatên Kendavê acindê way taifî hene û Tirkiya jî acindayê wê nijadperestî hene. Berjewendiyê wê security yanî em asayîşa nijadperestî dijî Kurda yan dijî Elewiya. Ev na ev fakterên gelekî giring in di hundirê Sûriya de. Gerek gerek yanî ême em weke Kurd we yan wek kesê çalakvanê mafê mirova yan demokrasiyê bêhtir rê hatibane dayin ji demokrasixwaza re ji çalakê mafê mirov çalakê medenî ev jî ne li welatên Kendavê û welatê weke Tirkiya tête dayin li welatên pêşketî tête dayin û ez dibêjim ev fakt ev hebûna ve fakterê piştgîriya bi welat piştgîriya tund ya welatên Kendavê ji va çekdara re Ev ê bibê wê ev jî rê bidê ku Sûriye par bêhtir şerê kuştinê tê de çêbê, bêhtir tundtîjî tê de çêbê û aştî tê de zehmet e, aramî tê de zehmet e. Ku aştî û aramî nebê demokrasî jî ava nabê û belkî kêşa kurdî jî çareser nebê û çîrok dûdirêj jî hev bibê, çîroka xwînê û kuştinê bê. Belê. Gelek spas bo birêz Azadî Wanî yasanas li Hewlêrê bi me re bûn. Basma Qedmanî endama navdar ya Encumena Niştimaniya Sûriya dest ji kar kişand û berî niha jî.